Yana Zêrevanî bi serkeftina xwe ya mezin bi çar golan beramber golekê li ser Pêşmergê Hewlêrê bû cara çarê dîroka xwe de û cara êkê di nav yarîgeh û piştevanên xwe de bi nasnavê Xola Nayaba Kurdistanê hate xelatkirin. Bi vî destkeftî şiyarî Kurd a xwe digel Yana Hewlêr bi sê nasnavan êkla ket. Yana Dûk nasnavê Xola Pileyeka Kurdistanê hate xelatkirin, piştî tiyariya dawî ya xolê de serkeftin ser Yana Akirê bi lêdanên êklaker. 4 bi 3 tomar kirî ewa demê wê yê dirist bê gol dawî hatî. Ji layê xwe ve bû cara yekê dîroka xwe de lawên Yana Dihûk bi nasnavê Xola Plana ba Kurdistanê hatine xelatkirin. Bi serkeftina xwe di gera dawiyê de li ser lawên Newroz du golan beramber golekê. Diyarîkirina wan de ewa li erdê yarîgeha Dihûk hatiye kirin. Hilbijartiyê Kurdistanê yê Kickboksîngê bi şikdariya xwe de di qaremaniya cîhanê li Athîna paytextê Yûnanê, Şiyan gerdenên xwe bi heft mîdalyên rengîn bixemlînin ku mîdalyeka zêrî, du mîdalyên zîvî û sêyên bronzî bûn û pişka parêzgeha Duhokê çar mîdalî bûn. Lawên basketbola Yana Zaxo bû cara yekê dîroka xwe de bi nasnavê Qaremaniya Iraq ya Basketbola Lawan hatine xelatkirin. Piştî diyariya dawiyê de serkeftineka bi zehmet li ser lawên Yana Hille tomarkirîn bi 82 xalan beramber 73 xalan. Û tê de yarîkerê Zaxo Mihemed Mihsinî nasnavê baştirîn yarîkerê qaremaniyê bi dest ve bir. Yaneya Afretên Hewlêr bê nasnavê Xola Planaba Futsala Kiçên Kurdistanê hate xelatkirin. Piştî diyariya gera dawiyê de wek hev bûyî digel mêvandara xwe yaneya Kiçên Zêrevanî pênc golan û ev nasnave di bîteyê êkê piştî sê salên veqetiyanê bû Afretên Hewlêr û yarîkera Zêrevanî Sîbel Şukir bê nasnavê golkara xolê hate xelatkirin. Qaremanê parêzgeha Duhok û Iraqê, yarîkerê lejciwaniyê Hecî Ebdilselam rêza çarê di qaremaniya Mister Olympî de li Hindistanê bi dest veyîna. Ewa pitirî 50 welatan pişikdarî tê de kirî. Sporvanê Dêrînê Kurdistanê Serokê Êketiya Şetrinca Parêzgeha Duhok Kemal Celaleddîn jiyê 53 saliyê de bi nexweşiya dilî wexera dawiyê kir. Kemal Celaleddînî rolekê yekcar mezin pêşkeftina vê yariyê de li parêzgeha Duhok û Herêma Kurdistanê û Iraqê hebû û şiya bû li ser astê jiyên biçîk çendîn qaremanan pêşkêşî Iraqê û Kurdistanê biket.